Dest pê kir. Belê dest pê kir. Panoramaya kevnenûçeyên Kurdistan û welatên cîran di sala 2005an. Temaşevanê hêja panorama kevnenûçeyên 5002 wî bibûrin 2050 berî xelkê gişî hema me dest pê kir. Ma yê çima xelk berî mero dest pê bikin. Mero berî xelkê gişî dest pê bikîn du roj mane me vin kirin ber ew jî teqlîda me bikin. Hema ji aneka di merheba ji we re û em dest bi panorama xwe dikin. Belê. Kampanya ez Kurd im zimanê xwe dixwazim, ez dixwazim, tu dixwazî bixwaze, tu naxwaze ez dixwazim û ez pê serfiraz im û gelek jî pê niyaz im di sala 2005 de saz bûye. Aliyê Tirkî jî her gav gotiye hûn çi dixwazin bixwazin lê hûn sazekî neşaz in. Neşaz in. Em dîsa bên aliyê Tirkî nîdin yanî aliyê wan ê çepê ya jî ê rastê em jî nizanin lê hema me wilo hema bên alîkî wan. Birêz Ehmed Necdet wî bibûrin Ehmedî Nîjad Serokkomarê welatê cîran yanî Îran. Sala bihurî du carî got. Yanî ev sala hîn wê dirodin bibûre guhdarê hêja wî jî du carî got divê welatê Îsraîl li ser xerîta dinê vin yanî nemîne. Ê Filistîniya jî jê re got birê min dev ji Îsraîl berde. Yanî dev jê berd bera û li cihê xwe bimîne. Tişt pê nayê zerara wê zêde çin hek tu qesî camêrê bera welatkî me jî li ser xerîta dinê wilo çêbibe. Yanî wilo rehijê. Û deyne wî jî tiştek negot. Belê dîsa du cara du. Du eleşîş filitîn û nebûn kebab şîş. Yanî du elok nebûn goştê kelok. Di sala 2005an de Serok Bush du elok efû kirin û serê wan gişên ser jê nekirin. Cenabê Bush ji rayedarên Tirkî re got, Ji bo guhartina Tirkî bo Eleşîş em ê razî bikin Ewropa û Otrîş. Otrîş yanî Österreich yanî Awusturya zimanê kê te dî em em gişt pê fêm dikin. Heval carna te dî wilo bi farisî vin li nav dixidin. Neyse sala 2005 dewleta Tirkî 5002 cara du gav bi pêş de avêtin û sê gav ewlo paş paşkî avêtin. Du gav bi pêş de avêtin û sê gav ji vî alî de paş paşkî avêtin. Temaşevanê je. Timî timî gotin eslinde yanî Kurd sorunî yanî yoxtir lê vardir. Wisa digotin û dûvre jî gotin na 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 wile vardir vardir ma ma ne vayê li ber çavadir. Yanî vardir yanî li ber çavadir û dûvre jî gotin gotin Kurd sorunî vardir. Lê eslinde Kürtler yoxtir. Yanî tişkî wisa îca me jî ji wan re got heger wextê gihîn hûn bêjin yoxtir yoxtir. Ev sala 2006 de yapacak işiniz hîn çoxtir. Belê, dîsa Tirkiye. Ê failê nediyar derket xiyar. Xiyar yanî. E, yan failê penî derket rûtanî reş. Yani reş. E. Piştî 20 salan failên meçhûl bûne failên melûm. Yani li ber çavan. E, e. Di bûyera Şemzînan de tiştên bi dizîka kişên ketin nav sûka. Yani ber çavan. Êca te çi xwariye? Gişên tirşik rast û çep kirin bi zûpik. Û ya jî qirşik. Yani yani tişkî wila. Temaşevan hêja piştî 40 salan Serokkomarê Iraqê çû welatê cîran Îranê. Yani çû wê derê ew ew ziyaret kirin. Berî ku berafir li ser Tehranê yani deyn hîn li wê derê diferiya pîlot dev ji teyara xwe qiriya û vin baz da û devê xwe got kup xist bin guhê Serokkomarê Iraqê û jê re wilo bi dizî got. Got ev 25 sal in ez di ser Tehranê re difirim ev cara yekê ye ku ez nagumînim. Tu dibê çi? Ez bigumînim ya ne negumînim? Lê bireşînim. Yani tirrt bireşînim. Îca çi ji hev dûr gotin em jî nizanin. Belê. Di sala 2005an de anflanzaya mirîşkan şer xiste mabeyna bira û xwişkan. Rêkxistinên jinan yên cihan û dinyalikê rakirin toz û duman, eman eman biguhurînin ziman. Anfluanzaya dîkan zirnayê lê den li ber sûkan. Ne anfluanza, kurdiya xweza. Goşt ne muhim e ku bi kêr e an bê xêr e. Muhim ziman e ku em tê de mane. Em em wekî yanî em li vê derê mane. Temaşevanê hêja piştî ku dewleta Sûrî destê xwe xist qula mozê ya jî kulmozê. Yanî hinek wisa dibêjin hinkî hinek jî wisa dibêjin. Ew li tiliya xwe dixin kulmozê bi dehan Kurdê bê guneh û generalê bi guneh jî yanî wilo Ving, ving kirin. Yani ji yekê, ji yekê dest pê kir heya ku bûn deh. Ne wilo? Gişin. Wilo. Dikşin kirin. Neyse ummet, ummem, um, um, umme çi navê? Ummet Ummem Mutehide. Ummem Mutehide. Birleşmiş Milletler. Bibhurin. Mutehide derdor wilo li wan pêç kirin û ew pêçan û destê xwe xistin qirika wan hebikî Ewlo nefesa wan çikandin li aliyê din nûnerê Ummem Ummem Mutehide. Ummem Mutehide. Yekîtiya Welatên Yekgirtî. He dîsa dîsa bibirin nûnerê wê sûnd xwar yan nûnerê wê navê çi bû? Melîs. Melîs. Melîs sûnd xwar bi namûs got heya em bişar nekin Rûs em dev ji vê dawê bernadin. Yanî serê mişar hêdî hêdî Wê bigihê Beşar. Belê heta programek dîke. Heya sala 5006 wî 2006 ne bi xatirê we Şamê carek pîroz bi pîroz bi biteqînin.